Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcuna Nama Sêdayê Mala Xelîlê Sêrtî dersan niha. Divê mebhes û adedil enbiyayî. Ev behsa ha, ev mijara ha di derheqê hijmara pêxembera de ye. 420 hezarin nebî, Resûl 313in ey ebî. Du Qur'anê bîstin digel heştê dî, kutob sed temamin digel çarî dî. Ji wan her çê tiştê ku xaric dibê, ne pîsa elem belkî pê xweş dibê. Ne ehlin gunehkar û ebdar û jin, ji pêxemberî re welî qismê jin. Di bin go welî bên keramatê wan, du dinyayê heq in me be ziddê wan. Divê cîhar û 120 hezar in nebî. Pêxember 124 hezar pêxember. Bê go zêdetir jî bê. Resûl jî 313 in ey ebî. Resûl jî 313 hebin. Êdî ferqa nebî çi ye û ferqa Resûl çi ye berfereh e. Em niha behsa vêya nakin. Hûn ji xwe re li serê lêkolînekê bikin. Du Qur'anê bîstin digel heştê dî, kutob sed timamin digel çarê dî. Di Qur'anê de Allah Teala navê 28 pêxembera ji me re gotiye. Yani ya rasttir 25. 25 pêxember Allah Teala navê wa ji me re gotiye. Mesela weke Luqman pêxember û Hazretî Xidir evane pêxember nehatiye qebûlkirin. İskender pêxember pêxember nehatiye qebûlkirin. Yani ya xwert nerîna xwert ev e ku Luqman û İskender û Xidir evane ne pêxember ne. Lê tevlî wa jî wextê ku tu wa jî pêxember qebûl kir dikê 28. Tu va qebûl nekir dikê 25. Kutob sed timam in digel çarê dî. Kitab jî sed heb in. Yani sed heb kutub, suhuf. Û çar hebedî jî yani Tewrat û İncîl û Qur'an û Zebûr. Ji wan her çê tiştê ku xaric dibê, ne pîsa elem belkî pê xweş dibê. Çi tiştê ku ji van pêxembera derbikeve ev ya ne pîs e. Elem yani nexweşî pê xweş dibe. Pê rehet û şîfa dibe. Yani ne ku êdî mana wê here êdî tiştê ku fuzulî ji wa çêbû mesela xwîna Pêxember aleyhisselam gelek caran ku Pêxemberê me xwîn hicam dikir ji laşê xwe berda gotibû sehabîkê xwe gotibû her vê xwînê birjîne. Ew jî çûbû vexwar. Yani gotibû ez xwîna Pêxember aleyhisselam narjînim. Vexwar bû. Pêxemberê me negotî çima te vexwar. Êdî ne ku mana wê yani hema êdî çiqa xwîna Pêxember me aleyhisselam êdî ka em narjînin em ê vexwin. Yani wî sahabî wilo kiribû. Pêxember negotiye vexwin. û gava vexwar jî nego yani tu çima tevlî ew ê got xwîna min tevlî xwîna wî bibe agir dest nadî de. Allah Teala jê re hem bike şîfa madî manevî. Ne ehlên gunehkar û eybdar û jin ji pêxemberî re welî qismê jin ne ehlin ê gunehkar û ê eybdar. Weke ker bê, kor bê, lal bê, seqet bê evana û jin ji pêxemberiyê re ev ne ehlin yani Allah Teala ji vana pêxember çê nekirina. Lê welî qismê jin dibin go welî bin keramatê wan di dinyayê heq in me be ziddê wan. Lê qismê jinan dibin go welî bin û keramatê wan jî heq in di dinyayê de nebe zidd, nebe neyar. Yani kerametê weliya heq in. Yani veya go Allah Teala jin nekirine pêxember ev ne yani kêmayîke ji war e. Ya Allah Teala zilam ji bo tişna çêkirine, tişna go zilam karê pîrek nikarin, tişna go pîrek karê zilam nikarin. Barê pêxembertiyê Allah Teala ji biniya pîrekê re yanî biniya pîrekê ne ji barê pêxembertiyê re çêkirî. Weke niha em halo bêjin texsî wezîfa ku texsî dike terektor nikarê bike ya ku terektor dike texsî nikarê bike. Her yekê di meqamê xwe de di cihê xwe de bi qîmet e û her yekê îşê xwe dike. Wezîfa ku pîrek bike zilam nikarê bike. Ma zilam karê zarokan çê bike. Na. Allah Teala ew barê zaroketiyê li jinê kiriye. Xwedîkirina zarwa Dayîktî ku li ber zarwa bê weke ku pîrek ji heq tê, pîrek zilam ji heq nayê. Allah Teala ew şefqet û merhemet û nazikîtî, dilnizmî, dilnazikîtî daye pîrekê nedaye zilam. Pîrek jî nikarê wezîfa bav bike, bav jî nikarê wezîfa dê bike. Her yekî di cihê xwe de, meqamê xwe de. Êdî barê pêxembertiyê ji pîrekê re ne miseîd e. Allah Teala ew wilo çêkiriye, ne kêmayî ye. Lê belê qismê jina Dibin go welî bin. Rabbê alemê dibê innel innel muslimîne vel muslimat vel mu'minîne vel mu'minat zilamên musliman, pîrekê musliman, pîrekên bawermend, zilamê bawermend, pîrekê îbadetkar, zilamê îbadetkar, zilamên sebirkêş, pîrekê sebirkêş, yanî wessaimîne wessaîmat vel hafizîne furucehum vel hafîzat pîrekên go namûsa xwe diparêzin, zilamên go namûsa xwe diparêzin ê de pesnê wa teba daye go a'adallahu lehum Allah Teala ji wan re hazir kiriye cennatin gelek bax û baxçe. Waxiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me hanî dawî ev e hemd û pesin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.